Çaxê we û saxiya we xweş be gelî guhdar û temaşevanên Çarpel Medyayê yên rêzdar. Em kêfxweş in, dilxweş in ku em careke din ê bo re ne. Hûn gelekî bi xêr û ser çavan re hatine bernama me Danesîna Êzdiyatiyê. Û hêjeyan weke ku hûn pê hesiyane em ê hewl bidin di vê bernama Danesîna Êzdiyatiyê de mana pîroziya semaya dînî di Êzdiyatiyê de û wate û giringiya cejna qurbanê di Êzdiyatiyê de zelal bikin. Hêvî daxwaza min û daxwaza me ji we ew e ku hûn pirsê xwe, nêrînê xwe, fikra xwe ji me kêm nekin, daxwazê xwe ji me re li ser mijarê bibêjin û hêvî dikim li gorî mijarê hûn pirsê xwe bikin. Dema ku li gorî mijarê pirsa bikin, mêvanê me jî rêzdaran amade ne û em jî amade ne bi we re em ê pirsê we pêşkêş bikin ji bo mêvanê me û em hêvî dikin ew ê jî wê goriyê bersiva xwe bersiva pirsê we bidin û em ê silavê we jî ser sera û ser çava pêşkêşî we bikin li we bizivirînin dîsa dibêjim malî ava û ser çava û xêr hatine. Belê kek Elî. Belê ez jî dibêjim çax û hemû demê we xweş gelê guhdarvan, guhdarvan û temaşevanên Çarpel Medyayê yên rêzdar û gelekî bi xêr û ser sera ser çava hatine careke min bernama danasîna Ezdayetiyê û hêvîdar im ku îro bernama me weke hemû bernameyê ku derbas bûyî û me pêşkêş kiriye di mijara xwe de ji bo zanyarî û têgihîştina civakî ya olî serkeftî be û her wiha ez demek xweş bo we tava dibêm. Belê berê ku em berê ku em mêvanên xwe yên zana roşenbîr mamoste ji bo danasîna parastin û pêşxistina ezdayetiyê gelek xizmet kirine û hê jî dikin derxîne ser pêşberî rêzdarên rêzdaran. Hêvî ji hevalên rejiyê dikin ew vîdeoklipa me ya yekemîn berdine ser ekranê. Dubare û ser sera serçava hatine û demek xweş bo we dibê. Hêviya me ji rejiyê ew vîdeoklîpa me yekemîn bîne ser ekranê. Belê gelek spas ji bo hevalê me ê di rejiyê de ku ew jî wekî daxwaza me tînine cî û alîkariyê me re dikin. Em hêvî dikin niha em karibin mêvanê me derbasî ser ekranê bibin û em wanêka re karibin pêwendî bikin. Ez dibêjim birêzan hûn gelekî bi xêr û ser çavan re hatine pîrê min yê rêzdar Pîr Xelat Elyas û mamoste Zuhêr Ereb Silo hûn ser çavê me re hatine, ser serê me re hatine. Em hêvîdar in ku em karibin îro bernameyekî li gorî dilê we tim pêşkêşî temaşevan û guhdarên Çarpel Medyayê bikin û xizmetekê ji ola xwe re bikin, bi keda we û emeka we em pêşkêş bikin. Belê kerem kin silavek we hebe ser çavan. Pîrê em em ji bo dest bikin. Ev demê we baş bêt înşellah Xwedê ji we razî bêt. Sopasiya we dikam û em daxwaz kirîn bo kanalê Çarpel Media. Bi rastî tiştekî hêja û pîroz e em dibînîn nava miletê me de îro ev tiştê te xuya kirin û diyar kirin. Ji edebê dînê êzidiyatiyê her tiştê bête gotin û bête zelalkirin. Îro em pêtivîna em ka wek miletê êzidî hemû tişta ji ol û erkan û reh û rîşal û rêwrismên ola xwe em bizanîn, destxweşiyê li we dikeyn. Tiştê me jî hebitin û ku em karîn û bersivnek me hebit înşela em dê bersivê deyn û daxwaza serkeftinê we bo dikem û bo vî kanalî û înşela bo ber û pêş ve û bo nifşê bêt û Roj bo rojê jî înşellah dê pêştir kevin. Daxwaza serkeftinê dikim. Bo her babetekî hebitin înşellah serkeftî bin. Sehet xweş pîrê min tên destê te, destê cêrê te. Belê mamoste Zûhêr kerem ke tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Silava te. Cuhamêrî destpêkê destûrî navê Xwedê mezin û dilovan ez zor zor sopasiya cenabê we dikim û vî bernameyê hêja Bernamê û danasîna Êzidiyatiyê babetekî gelî giring e. Îro roj nav Êzidiyatiyê de ez bînim. Destê we dixweş. Îşallah her serkeftî bin. Bo bitir xizmeta Êzidiyatiyê, ronkirina Êzidiyatiyê, pêşveçûna Êzidiyatiyê. Zor zor spas bo cenabê we hêj. Îşallah her berdewam in karê xwe de bo vî bernamê. Silav û rêz. Dubare hûn her do ser sera serçava her do rêzdarên hêja cenabê wey hêja bi rûmet îşev bûne mêvanê me ez jî dibêjim hûn gelek bi xêr û ser çavan re hatine bernama danasîna Ezdayetî rêzdar Pîr Xelat Elyas û kekê mamoste Zuer Ereb Silo û ser sera serçava hatin îşev em ê bi hev re demekê derbas bikin ez û mamoste Kemal em ê bi we re em hinek axaftinê dikin me gotî pirsê xwe em li hev werdigerînin Hirekê me pirsekê bike ez hêvîdar im ku di bernama me de em dikaribin hê bêtirîn van van mijarê xwe berfire ji bo temaşevanên xwe temaşevanên me karibin sûdekê jê bigirin û ser sera ser çava hatine. Belê birêzan em ê niha hinek ji kesayet û ked û zehmetiyên ku weke rewşenbîr, mamoste, xizmetkar di ber danasîna, parastin û pêşxistina ezdayetiyê de derbas kirine, bi temaşevan û guhdarvanê çarpel medyayê bidine naskirin. Heger kêmasî di nav danasîna me de hebin, hûn temam bikin, em jî bi bi beşdarbûna we kêfxweş bibin, gelo ku hûn karibin nêrînê xwe wekî zanyariyên xwe bi me bi şêweyekî komentar û tevlî bername me bibin û hûn dikaribin wê bernameyê jî bi ser de temam bikin, nêrînê xwe bibêjin, em ê gelek kêfxweş bibin û bi hatina we dilşad bibin. Her wiha hûn ser seraser çava hatin pîrê min û kekê Zuher Ereb Silo hûn ser seraser çava hatin. Belê, spas gege hunermendê me hêja Delal. Em niha ji hevalê re jî hêvî dikin ku ew wan wênên me ji wan re şandî wênên pirtûkan berdine ser ekranê û ez ê jî dest bi pêşîn dest bi dest bi nasîna birêz pîrê me yê rêzdar Pîr Xelat Elyas bikim. Belî guhdar û temaşevanê Çarpel Medyayê rêzdar, mêvanên me yê rêzdar Pîr Xelat Elyas li Lalişa Nûranî mi cêwrê ziyareta Memê Şivan, mamoste, rewşenbîr û elimdar yê Êzdiyatiyê ye. Birayê birêz Pîrxelat Elyas Cafo di sala 1974 de li gundê Mahmûda ya Baskê Şêxa ku dirêjaya 16-17 kîlometre dûrî Lalişê hatiye serê dinyayê. Bab û bapîrê wî binemala pîrê Memê Şivan in. Gava rahmetiya bavê wî rahmetiyê bavê wî Elyas Cafo di sala 1996 de bi nexweşiya şela yanî em jê re dibêjin felcê ketiye û di sala 2001 de çûye ber rehma Xwedê êdî ew pîrê me bûye mecbûr bûye ku destê xwe bavêje wî karê ku vêga niha dike. Rêza Pîrxelat Elyas heya niha ev çar pirtûkên ku vêga we dîtin ev çar pirtûk li ser dîrok û kevneşopê êzdiyatiyê nivisandine. Ewî pirtûka xwe ya yekemîn ya bi navê Pîroziya Êzdiyan me niha di wêne de dît wênê yekê bû û ya semaya dînî di êzdiyatiyê de wênê di duwa ew jî me da ekranê de dît. Tevî mirîdê xwe mamoste Zühêr Ereb Silo nivîsandiye. Dûre wî ya bi navê Baskê Şêxan ew jî wênê sisiya bû tîrêjeke geş li ser gundên Êzdiyan ya bi navê pirtûka Mîr Mehmûdê Babê Nasir Begê ew jî wênê çare ye nivîsandine. Belê. Mamoste Rêzdar Pîrxelat Elyas ji sala 2007 heta niha endamên nivîsgeha Lalişê Lalişa Lalişê tayê komelgeha Mehatê berpirsê beşê rewşenbîriyê ye. Ew hê jî li Lalişê Micêwrê Micêwrê Stûna Mirazan Quba Memê Şivan li Lalişê her wisa mamoste, rewşenbîr, rojnamevan û ilimdarekî êzdiyatiyê ye. Keke Elî kerem kir. Belê. Temaşevanên hêja wek wetî dubare em em mêvanê xwe bi xêr dibêjin, bi xêr hatine ser sera serçava hatine û pîrê min ser sera serçava hat. Mêvanê me dinê jî kekê rêzdar Zuher Ereb Silo ye. Ew jî di sala 1968 de heştê meha yekê li gundê Mehatê yê li ber qezan Şêxan li herêma parêzgeha Mûsilê de hatiye dinê. Yek ji wan yek ji wan endamê birêvebiriya bingeha Laliş û kovara Laliş ya Tayê Şêxan bû. Weke lêkolîner rojnamevanekî êzdî 13 salan li qeza Şêxan mamosteyî derza dayîkê kiriye û tevî mamoste Pîr Xelat Elyas du pirtûkan bi navê Pîroziyên Êzdiyan û Semaya Dînî dînî di ezdayetiyê de nivîsandine. Di ji sala 2017 de heya niha li Almanya dijî. Birêz mamoste Züher Ereb Silo hêvîdar im ku ev danasîna we bi dilê we bû. Me dixwest bi rastî vêga niha weke çawa me destpêka bernama xwe kiriye me dixwest em hinek peyamên yên temaşevanên me kesên ku beşdar bûne me dixwest peyamên wan yê guhdarvanan bixwînin. Lê wekî ku vêga bername amade tune bin dibêjim heger ti komentar tune bin em ê dest bername xwe bidomînin. Belê. Birêz mamoste Pîr Xelat. Tu dikarî ji me re bibêjî. Adem ke Elî can ez ê destûrî bixwazim kurêm. Em ê de xaleke din jî pêşkêş bikin. Wekî birêz mamoste Zihêr Ereb Silo re hêvî dikim bi dilê te be. Em ê pêşîn ji rêzdar Pîr Xelat Elyas bipirsin. Em ê pirsê xwe pêşîn ji ya yekemîn ji rêzdar Pîr Xelat Elyas bipirsin û guhdar bikin. Niha jê dipirsim pîrêm tu karî zehmetî ka zehmetî û keda ku we bi hev re an jî cûde ji ber amadekirin û çapkirina vê pirtûka semaya dînî di êzdiyatiyê de derbas kirine çi bûne ji me re behs bikî û piştî axaftina pîrê min em ê derbasî ba birê Zühêr Silo bibin. Kerem ke pîrim. Destûrî navê Xwedê demê we baş sopasiya we dikim bo vê şirova we ser me dayî rastî û ked û êmka ked û reca me dayî me dîtî ku heta me qarî em van pirtoka berhev bikeyn û bigehînine ber destê xwendevanê xwe îroka ku bêne ser ekrana û li pirtokxana jî peyda bin. Bi rastî Semaya Dînî kitêba me ya duê bû ya min û mamoste Zihêr me çêkirî ya ewil me destavêtiyê pîroziyê nêziviya bû ew ê jî em heşt sala mijûlî wê pirtokê bîn heşt sala bawer bike kitêba ewil gelek bi zehmet e ker xudanî destpêkê destavêtê lê ya duê Semaya Dînî di êzidiyatiyê de bo mawê çar salan pê ve mayîn mamoste Zihêr jî amade ye li gel me de ew jê gudariyê diketin. Çar salan tê ve mayîn babetekî gelekî giring, gelekî muhîm bû. Her kesanê ji oldarê me yê êzidiyatî û ji meclisa ruhanî bigire û kesanê ê girêdayî kêşana semayê qewalên me bigire, her kesanê em çobayî nenekê belkû ne careke bi tenê em çoyîn, dehê cara em çoyîn heta me qarî ku em wî tiştî bigehînîne êk û pêxîne di pertokê de ev şiklekî yanî qewahidî bête çêkirin ku bite binyatek jî rojekê Babê Şêx jî me ev pirtoke dayê Babê Şêxê me yê no Şêx Elî Şêx Elyas got gelek tiştekî baş e. Her wekî gotina wî Yanî îhtîmala heger deh sala rêûrism lalişê nênegêran ew kesanên me yê îro ke va sema lê amade jî nebin û deh sala bimînitin sedema va fermana û va tengavî û kawdanê serê ne serê me lê her wekî berê ew ê pirtokê danêne ber xwe sama bi sama hemû dinivîsîne hemû yê dihatîne li qelimdan kij wan sama li kij wan cejnê li kê derê tête gêran û babetê wê çi ye û çend qesîde û çend qewil nav de heyne. Lê bi rastî ez û mamoste Zihêr jî ew mirîdê min e û ez pîrê wî me ke Xwedê bivêt lê em wekî du biraya bûyîn. Lê em her li gelêk bûyîn ji vê hindê jî me qarî ku em vî tiştî encam deyn tiştê ketiye ber destê me. Evel 2015 me rabû teba kir û û kefte ber destê xwendevana. Lê dîsa niho vê dimayê 2020 jî 21 bila bit ser 22 Her dîsa bi rêya birêz Kemal Tolan amade ye gel me ku me qarî ew ê pirtûkê careke dî em dubare bikey bo kopya duê bi pîtêt latînî bêne nivîsîn. Her çende ewil jî me pîtên latînî û erebî bû lê me careke dî pîtên latînî ku dubare kir ew jî bi rêka wî li bila bi dilweşana na ya Ezmîrê hate nivîsîn û hate xwar. Eva bû ya ku me dîtî. Û kerem ke mamoste Zihêr jî wê gel me dihazir e. Belê mamoste eger tu jî tu karibî çend gotina bi ser tiştê ku mamostê me rêzdar Pîrxelat gotî bixwazî zêde bikî kêm mabin kerem ke tu jî çend peyvê xwe bibêje. Sopas bo cenabê we hêja. Xwedê gotiya miştifaqê şerma ez û pîrê xwe Pîrxelat ew pîrê min rismê ya Ma her du kap tifaq wek beratî bi rastî dilekî safî me qarî van her du bertoka dest xwe vebîn. Ez û Pîrxelat hatîne palvedan û me çawa qarî em vê pertokê çêkeyn rêka Bengeyê Laliş ez êk bûm ji desteka rêveberê Bengeyê Laliş ta Şêxan 12 sala pîrê min Pîrxelat êk bû ji desteka rêveberê nivîsingeha Laliş Berdewam ez û ew rê û risma de em mişareke me dikir Lalişê û li gunda jî. Ez û ew berdewam rûniştîn ber kêşana semayê hizirek bo me çêbû, me got Pîr Xelat ev rê û rismê semayê her miletekî ev rê û rismê semayê tê de hebin, kevnariya mileta diyar dike take tu bêyî em dê kitabekê çêkeyn û ez û Pîr Xelat rabîn bo ma wekî dirêj em ev bertoka me çêkin. Pêdeçûna vê pertûkê me divêt amajê bidin ku tê hemû medya bi rehmînê guhdara ji Pîr Xidir Silêman demê ev pertûka me kemil kirî ez û pîrê xwe çûne Pîr Xidir Silêman mamostaya ziyadê Xwedê mamostaya me nîşê kir gelek keyfa wî hat û pêdeçûneke kûr û dirêj ser kir got cihê xwe daya Aroza berêz Kovan Xankî Arosa berêz Dawid Murad Xetarî evan pêdaçûneke mezin ser pertûka me kir û wekî navê jî tewfîq kir. Bi zimanê erebî jî em çûne Doktor Ebdulezîz Silêman Siho, doktorî kurê mezinê Qewala bû, çendîn cara ez û Pîr Xelat em rûneniştîn. Em çûne nikê wî jî û ewî bavê xwe rehmetî em gel wî rûniştîne û çendîn cara got me nîşê kir kîtab, got kitabeke geleke cihê xwe de, babetekî gelekê cihê xwe de ne ku me ji nixwe çêkiriye. Heta Êzidiya, Êzidî xir ser muwafeqa nebûn. Meclisa Ruhanî me ev kîtaba me neqayî derê xist. Û veguhastina vê pertokiya platînî dîsa Kovan Xankî bû. Naveroka pertokê jî geleke muhîm e. Temaşevanê têja bizanin pîrê min ê rismê ez xulamê pîrê xwe dikim. Naveroka pertoka me û temaşevan bizanin ke çawa navê wê ji kê navê Semayê ya duê çend boçûn serkêşana Semayê, Sema li gor edebiyata dînê zîya, coqata Semakêşa, kêşana Semayê, li vînê Semayê, Semayê têne kêşan, li hêvat û rojê û rojê cejna Sema di nav hindek ol û terîqan de herab Sema. Û jêderên me ser çêkirîn dîsa ev pertoka ser van pertoka me çêkiriya. Qewla, beyta, duaya, qesîda ku me çêkiriye. Ji pertoka dîsa pertoka Pîr Xidir Silêman, pertoka Doktor Xelîl Cindî, ji pertokê Têzidiyatê, pertoka Tariq Şukrî Xemo, Eskerê Boyî, Şemo Qasim, Cafer Simo, Ehmed Mala Xelîl, Dawid Murad Xetarî, Zûhêr Kazim Hebûd, Ezzedîn Selîm Baqerî, Doktor Ehmed Mûsa. Ser van awa ma çêkirî pertoka. Dîsa wek dîdar Çendîn dîndar teqrîbî dîdar me gel çavpêkirtin me gel xelkekê kirîna ew jî Pêşîmam Şêx Faro, Pîr Xidir Silêman, Babê Gavan, Babê Şêx Xeto, Babê Çawîş, Pîr Hecî Pîr Birîm, Zanayet Ola Êzidiya Şero Birayim Kişto, Şêx Berakat, Şêx Ebdal, Salih Hesen Hemo, Feqîr Hesen, Feqîr Hecî, Qewal Îsmaîl, Qewal Hisên, Qewal Silêman Sivo, Qewal Elî Reşo, Qewal Malala, Qewal Qewilbêj Pîr Cawar Meşma, Koçek Nûn û Mîr Hac. Ser van jê dera ev pertoka min û Pîr Xelatî çêkiriye. Gelek belê. Belê, saet xweş birê me xizmeta we qebûl be, Xwedê xizmeta we qebûl bike. Ji mamosta û rêzdarên ku çûne rahmetê re jî Em rahmetê ji wan re dixwazin, bejna xwe li ber ked û emeka waneka jî ditewînin, yên ku sax in silav û hurmetê xwe pêşkêşî wan dikin, destê wan jî xweş be û yê we jî xweş be, we kedeke mezin daye, ji ber wê nake me got em hêvî dikin em karibin vê keda we bi temaşevanên Çarpel Medya yên bernama danasîna Êzdiyatiyê bide naskirin ku çiqas sed û hedê me hene, çiqas nirxê me hene, çiqas Êzdiyatiya dewlemend e, kevnar e bi mamostê wekî we re bidine kêfşkirin. Belê kekê Elî. Ez jî dubare dibêjim mala we hezar carî ava, Xwedê xizmeta we qebûl bike. Bi rastî jî ked û emeka we ji bo civata me tiştekî muqedes e, wek gotî bê hempa ye. Û pêdiviya civata me jî bi rastî bi têgihîştina van wek gotî kultura me, edebiyata me ayînî û wek gotî hemû xebatên ku we wek gotî bi kar anîne pêdivî pê heye ku em hinekî karibin van hemû rê û rismên xwe bi civata xwe hê bêhtirîn karibin bi rêza camêrên mîna we bidin naskirin. Em dixwazin bi dest pirsê xwe bikin, pirsa yekemîn em dixwazin ji pîrê xwe bikin bi rêz mamoste Pîr Xelat. Tu dikarî ji me re bibêjî ka di ezdayetiyê de wata wateya termolojiya peyva sema çi ye? Belê. Peyva sema bi rastî ji kevnariyê hatiye. Sema tiştekî pîroz e êzidiyatiyê de. Li gor dîtina me îro ku em bo xelkê teyne zelalkirin û şirovekirin sema hatiye ji sicûdê hatiye bo Xwedê Teala govenda ayînî ye, govenda dînî ye di êzidiyatiyê de. Belkû destpêka berî peydabûna jiyanê bûye, milyaketê di Xwedê sema kêşaye, li gor wê semayê ew li wî rengî sicûde bûye bo Xwedê Teala li dor nûra Xwedê. Bi heta niho jî ew sema tête kêşan. Sema jî belkû di sê qonaxa de we hatiye kêşan, yek jê. Ku qonaxa destpêkê li ezmanî hatiye kêşana, bi liyaketê Xwedê Teala ya duê jî li destpêka erdê Xwedê wextê cebirî bi liyaketê Xwedê hatîne erdê di serdema kê de qonaxa sê jî serdemê hatina Şîxadî û xas û bavçakê di Êzîdiya Lalişa Nûranî dîsa ewsama her dîsa dubare kirîne û kêşaye û heta niho di Êzidiyatiyê de ewsama kel hêvarê cejna, hêvarê hilkefta Lalişa Nûranî taybet Sama tête geran û sama tête kêşan, ew jî wataya wê ku sicûde ye bo Xwedê, govendeke dînî ya ayînî ye di Êzidiyatiyê de. Saet xweş birêm, pîrê min saet xweş. Berî ku em derbasî ba mamoste Zöhêr bibin, me dixwast car din bîn me bîn me bîra me ku me mijar mijara cejna qurbanê û îda qurbanê jî heye. Em ê di beşa duduwa de bi wê jî bi pirs û bersiva ji temaşevanê me re bi xêra mamoste û ilmê wanêka, zanîna wanêka em ê wê jî bi hewl bidin bi we re zelal bikin. Em di beşa yekê de derbasî ba birêz mamoste Zühêr Silo dibin. Ez dibêjim mamoste Silo tu karî ji kerema xwe bibêjî ka sema li ber kîjan ebûrên pîroz têye kişandin? Belê mamosta bêşik sama li ber dengê dev û şebaba têtekêşan li perestgeha pîroza Laleş. Me Êzîdiya bi seta qewl û qesîde û beyteyna. Me Êzîdiya îmana ji ilma, îmana mêrê Êzidî, bi ilmê Xwedê, bi qewl û qesîdê Şîxadî, deftera Mele Fexrîyê temam. Li gor qewlê zebûnî meksûr. Bo me şadeyê dev û çawa me liyaketa sama li ber dengê dev û şibaba kêşe. Dengê te kêm bû belê. Li gor qewlê li gor qewlê zebûnî meksûr me liyaketa sama li ber dengê dev û şibaba kêşe li dor qalbê Adem, seranserî qalbê Adem. Demê me liyaket li dor qalbê Adem cemyayn wextê hatîn ku ruh kefte di ber qalbê Adem de, ruhê ku ez naçime di ber qalbê Adem de. Boçî ku heta bim şaz û qudûm dev û şibab ji ezmananên ji pîroziya dev û şibaba hint pîroz in. Ruh neçû di ber qalbê Adem pêxember de, heta dev û şibab demê ji ezmana hatîn, dev û şibaba lê de, hingî ruh kefte di ber qalbê Adem de, ev sebeqa şadeyê pê det. Bêjitin ruhê go li ba aşiqa we melûm a. Heta bo min nê şaz û qudûma nîveka ruhê û qalbê Adem zor dixûb a. Dev û şibab heta nehatiş ezmana. Melyaketa seranserî qalbê Adem sama kêşa û gel dengê dev û şibaba heta dev û şibab ji pîroziya dev û şibaba lalişê lê de poçî laliş lê de di noronka. Hengî ferwara Xwedê mezin dev û şibaba nexwarê û li ber dengê dev û şibaba sama kêşa milyaketa û Xwedê mezin kasa jiyanê bi ser Adem vekir û giyan qalib adê qalbê Adem êwirî kefte di ber da. Ev sebeqa ev sê sebeq ne dîsa bi ma şadê vê hindê dide. Dibêjit Adem Adem pêxember ji wê kasê vedixwara. Kerema wê kasê hat diyara lew bêngî jû pê dibû şiyara. Binê sebeqalî ça şadê pê dil mamosta di şaz û qudûm hatin û hidirîn hena nexwarê. Nûra muhbetên gavte serî ruh hat û li qalbî Adem êwirî. Adem ji wê kasê vedixwara. Mebest bû hijiya, goş lê hûriya, xûn tê geriya. Li gor bîr û bawerê Êzidiya ji duaya sebrê şadeyê pê det ku qalbê Adem lalişê dê çêkirina lewma dev û şiba bes lalişê lê den gel rêwrismê semayê. Ev sebeqe ji duaya sebrê bi me şadeyê pê det ku ji axa lalişê û ji ava lalişê ew heriyayî hatiye bestirane û lalişê çêkiriye lewma ev corê semayê lewma dev û şiba bi lalişê lê den gel vê corê semayê. Ev sebeqe şadeyê bê dit bêt meleka axa qalbê Adem anî ev ava kaniya spî hilanî wê sebrê meleka qalib jê çêkirî. Lêrka qalbê Adem laliş yekê çêkirin û ruh neçût ber qalbê Adem de heta şaz û qudûm dev û şibax ji ezmana nehatin seranserî qalbê Adem lê neda ruh nekevdet ber qalbê Adem de lewma ev corê semay lalişê bi tenê tête gêrran û dev û şibab lê dide. Bêşik ber sema nayete kêşan elle dev û şibab lê dide. Belê mamosta. Saet xweş birê. Birêz mamoste Pîr Xelat, mala te hezar carî ava û zor spas ji bona şîrovekirina te mamosteyê hêja. Birêz mamoste Pîr Xelat tu dikarî li gora ilimzanîna xwe bibêjî ka rê û rismên semayê ji kîjan demê ve hene? Wekî verî niho jî me gotî rêwrismê Lalişê kevnar in. Me got li ezmana hatiye gêrana heta niho jî me hat stêrê tê li ezmanî em dibînîn êkê dikevte dû yekê li dora dergeyê ezmanî têne gêran. Vêca kevnariya wê navê wê ji wê hatî sema ku ji ezmanî hatiye. Lêra amaje pê da mamosta Zihêr ewî jî da diyarkirin demê û qalbê Adem hatiye çêkirin li wî demî jî hebûyna û me got sê qonaxa re derbaz û dema demê Şîxadî jî hatiye Lalişê xas û babçakên me li wî demî jî dîsa hatiye nûkirin û heta nû tê tevkarînan. Fa rêwrismê Semayê bi rastî bi tiriya wan li her hilkeftekê, her cejnekê û têne gêran taybet ber mizargeha xas û babçakê di Êzidiya li hemû deverê di Êzidiya jî ku yê di Êzidî tê de mayîn çenku sedema firmana gelek cî ji Êzidiya vala bûn Êzidî lê nemayîna lê bi taybet Lalişê heta niho berdewam e li hemû hêverê cejna rêwrismên semayê têne gêran û têne bikarînan. Sema jî gelek jor wê tey belku ne hemû wek yek in lê sema rêwrisma wê ya here pîroz ya here mezin li dor nûra Xwedê sema tê te gêran. Ew jî sicûde bo Xwedê Teala li dora nûra Xwedê tê te gêran tiştê herê kevnar e herê pîroz e û heta îro ev rêwrism nav me de berdewam in. Belê. Xizmet qebûl birêm. Birêz mamoste Zihir li gorî ilimê êzdiyatiyê hemû êzdî dikarin govenda semayê û li gorî xwesteka dilê xwe di hemû deveran de bikişînin. Mamosta hemû êzdî nikarin semayê bikêşin nexêr ên semayê dikêşin taybetmendiya xwe heyî kesanê semayê dikêşin taybetmendiya xwe heyî ji ber berhindê heşkevin de me êzidiya bawerî bi keremê hebûya. Şîxadî Xwedê jê razî bit, Xudan keremeke mezin bû, duaçî bit bo me û hazira û temaşevanên têja û guhdara. Ewî bi keremê zanî destpêkê milyaketa Sama li ezmana kêşaya lewma serdemê wî Sama li erdiyeke kêşana. Ev sebeqe şadeyê pê de tişt qewlê ilmê nadin. Em pêşê de min got me îman ji ilm e. Her êzdiyekê hebet lazim îman bi ilmî hebet. Ev sebeqa ji qewlê ilmê nadir vê çendê bo me eşkera diket ku me liyaketa bo cara yekê sama sama ezmana kêşaya. Dibêjitin bawerî serê hemû xêra meleka samaya qanûnî li ezmana digêre mu'min pê bawerî gehiştine dîwana cebêra. Her wesa li gor qesîda Sefa Weqtî diyar diket bo cara ewilî sama li ezmana tê kêşana Di roça te ronkirin bêjitin ronkirin bêjit tubûlî fî semayî bene bi erebî tubûlî fî semayî destpêkê li ezmana gêraya sema qanûnî tubûlî fî semayî fîl ardî deqqet ji ber hindê niqan hemû êzdî semayê bikêşin ew taybet in şîxadî û dem dibêjin ehl beyt şîxadî û hevalê wî coqeta wî wî sema kêşaya Ev keremê zaniya. Bêje semakêş heşkevenda heft bûne simbul nîşan bo heft milyaketa. Amaje pê dest bi xwe heft milyaket ezmana li dor nûra Xwedê ezmana kêşaya. Îro dibînîn semakêş dû rêz e. Rêza rêza destê rastî simbul e nîşana bo wan heft milyaketa. Cemaeta Elî Erdastî Babê Şêx kêştir. û rêya destê çepî surra wan e wan milyakete di ber xasê ewilî sama kêşe. Çaxê demê samayê dirên meyz deke dibînê feqîrê bi xerqa. Feqîrê bi xerqa temsîla şîxarî dike, dan cuhla berxwe dike ew kesanê samayê dikişin taybetmendiya xwe şîxadî bi keremê zaniya û sama li ezmana kêşe, xir êzdî niqan samayê bikêşin, şeng û şîxadî xudan kerem li me êzdiya îmam keremê hebiya û taybet in û dest çaxê demê mirov sama samayê dê rê nidmeyz dike dibînit feqîrê bi xerqa êbtan ji temsîla şîxadî dike li pêşiya her du rêza sekinit. Ev du rola leyze. Du wacibê ev du wacibê destê wî da. Du rola leyze el ezmana ev rolê Tawsî Melek Tawsî Melek û li erda Surrawiye di ber Şîxadî da. Surrawiye di ber Şîxadî da li gor evê sebeqê pesind dike bo zanîn Surra Şîxadî û Tawsî Melek û Êzî yek in. Lew ev sebeqa şadeyê pê de. Bi Şîxadî û Tawsî Melek û Êzî yek in, hûn meniya jêk nekin, ew zû miraza hasil dike. Yanî çiqas dê min ev axivne xir min gotî, hemû Êzî niqarin, sema bikêjin, ew kesanê sema bikêjin taybetmendiya xwe ji ber hindê taybetmendiya xwe ev keremê zaniya ku sema li ewil ezmana kêkêşana ew taybet in. Belê mamosta. Belê ezmana te qebûl be mamosteyê Hate ew ki derket. Mamosta Zühêr min dixwast bizanibin wekî me gotî ka di li gorî xwesteka êzdî dikarin li gorî xwesteka xwe di hemî deveran de semayê bikişînin û bêjin meqa rê û resmê semayê bêjin muzîka wê lêxin. Ne mamosta ev sema no bêjî ya debu şibab gelê den û feqîrê bi tanc û temsîla şîxayê dê xwedê jê razî bes lalişê te gêran. Hindek jorê dê semayê tên gelgerra tawsê tê negêran wî du qewal an sê qewal sekinin de debu şibaba û sema têj sema şêşimsa sema şîxadiya sema melik şêxsina el rê û rismê têvara min gotî mala min cîrî û bite bi dana biya pîrafa dane biya êzî dana biya min kê şerfedî Hendek oldarêt êzdiya çine wê malê du samaya dikêşin qewlekî dibêjin sekinî va ji ew xêr samaya. Ev samaya li gundêt êzdiya nate girin bela lişê. Berdengê dev û şibaba feqîrê bi xeqêt pêşiya wan da dû rêz in û babê çavî jî li taliya wan. Belê anî bi corê samaya bes lalişê te gêra. Belê saet xweş. Belê. Belê wa pîrê me hêja hat wisa barkim wek gotî çû Careke dan ser ekranê. Em dixwazin bi gotî pirsê xwe li goriya rastî jî cana jê di nava pirsê me de û bersîvê me de tiştên jê dubare dibin pîrê min. Lê em dibêjin wek gotî li goriya plana ku me bernama xwe daniye em dixwazin pirsê xwe wek gotî li goriya planê xwe bikin. Her wiha pirsa me ji cenabê we Pîrxelat, belê. Pîrê, pirsa me ji cenabê we birêz mamoste Pîrxelat, kîjan oldar semayê semayê dikişîn û sema çawa tê kişandin? Em dixwazin me biborin pêşî de kehreba me am çû ya em ê ber ronaya esêrka ya çira Wesatê heqîqet zêdiyatiyê de semakêş navê tawê teyn cida ne navê şêxa pêşiyê de destpê kewtî mamosta Zehêr gotî feqîrê serderiyê pêşiyê de û ew tencuela derxwed ketin temsîla navê şîxadî diket dikarê xêrê li pêwî Babê Şêxê Mergehê ya Şêx Faroq a, ew jî temsîla yanî ku bi navê Melik Şêx Sim têtin di karê xêrê û her wisa tê ravêca Mîr Haca û Babê Şêx e û Pîrê Îsibya ye û Şêxê Şêx Ebdulqadira ye û Şêxê Wezîr e û ev ne semakê şêr me ne li dimayê jî Babê Çawîş wê li gel wan da. Heqîqet extiyarê Başîkê jî wê li gelê û extiyarê Behzanê jî wê li gelê. Her wisa extiyarê Baskî jî li bo ku mijêrê Kaniya Spî ye. Ev ne semakêşên me ne di êzidiyatiyê de. Karê van û kêşana semayê bi taybet ya van hemû li perestgeha pîroz ya Laliş. Lalişê têne gêran. Lê bi tenê ji derveyî Lalişê heke sema bêne kêşan bi du şikla ew jî hindek caran bi desê ne zêdetir ku sema têde kêşan ji derveyî Lalişê Eger tasa Şîxalî derkevit bo nav qonaxê Êzidiya, her gundekî biştê, her qonaxeke lê amade bit ku sema li wê derê jî tête kêşan, bes ew sema tenê berdengê dev û şibaba bêyî govenda dînî. Hema semaya qewlek dête bi rêz kirin, mesabet dête gotin, sema bi dengê dev û şibaba tête gotin, lê bêyî gerandina govendê, bêyî gerandina semayê ku li dora çirayî. Lê tenê çira jî çiraya marîfetê tête gurîkirin. Lêre de çengû beramberî wê semayê ew sema jêlêhatiyek kêşan tenê ezmana bûye û çiyayê Erefatê bûye û hewşa Şîxadî û hewşa Kaniya Spî û ber hewşa Şêx Ebdulqadir ev ne lalişê tebitkirî ne. Li ciyekî dî ji van zêdetir ku semaya, ku îbadet bo Xwedê tête kirin, ku sicûde bo Xwedê tête kirin, ku govenda dînî ava na. Lêre me got ji derveyî Lalişê li gel qonaxê Tawsê tête gêran. Wekî dî jî cidayî wê heker sibay meselen Babê Şêx jî derkevit qonaxa Babê Şêx, coxeta Babê Şêx jî wayî ew jî semayê dikêşin lê ew jî qewl û qesîde dikêşin ne govenda ew jî qewl û qesîde ne. Wekî dî jî Kesanek bişte rehmeta Xwedê, emrê Xwedê biket li hêvara xêrê, qewalet hazir bin, dev û şibab hebin, li ber dengê dev û şibaba dikarin dîsa semayekê daxwaz bike ji her semayên me ku çî semaya bixwazin dikarin wê semayê jî birêz bikin bika kêşana semayê. Semayên me vî şiklî têne gêran û vî şiklî derbaz dibin. Belê. Saet xweş xizmet qebûl birêm. Mamoste Zühêr em hêvî dikin wext zû derbas dibe. Me nizanîbû em ê çiqas ze wext ji bo vî tiştî be. Hema bi gotî bi kurtasî hûn bikaribin bersivê wan hinekî qut jî bikin ji kerema xwe ji bo ku mijara me di dû re jî hîn dirêj e. Birêz mamoste Zühêr sema li êvara an jî bi rojê tê geran? Mamosta sema li êvara te tekêşan û li hindek cejna ev roj jî li cejna çilê havînê sê sema têne kêşan. Ev li êvarî sema Şerfedîn û Şêşems û Qanûn. Li cejna çilê zivistanê du sema têne kêşan, êvara Erefatê sema Şerfedîn û li êvara cejnê sema Qanûn. Li cejna Şevberatê du sema têne kêşan êvara yek pêkê li êvara cejnê sema Qanûnî û sema Şerfedîn. Li cejna Qurbanê mamosta lêre şev tête kêşan bi rojî cejna Qurbanê çar sema têne kêşan. Ya yekê li êvara Erefatê sema Qanûnî û ya duwê li êvara cejnê sema Şerfedîn. Her wisa du sema sibeyka cejnê birnê. Ev sibeyka cejnê, cejna Qurbanê sibeyka cejnê du sema têne kêşan. Li serê çiyayê Erefatê li dor wê nîşangehê ya serê çiyayê Erefatê sema Qanûnî û sema Şerfedî. Ev sibeyka êvara têne gêran sema te kêşan û li hindek cejna li êvara têne kêşan sibeyka jî. Her wisa li cejna cemayê jî heft sema têne kêşan. Sema Şêşims, Şerfedîn, Sema Qanûnî, Sema Zerzaya, Sema Bilind, Semaya Şêşims ya Qanûnî. Ji ber veguhastina cejna cemayê bi roj sê sema têne kêşan roja piştî cejna cemayê. Boçî rêzgirtin bo berê şibaykê. Ji ber veguhastina berê şibaykê bo qonaxê, bo qonaxê bo kê derê wextê dibene behzanê. Ji behzanê tînin, dibin dibene behzanê. Bi roj sê sema têne kêşan roja piştî cejna cemayê ê semayekê li celsa şêşim site kêşan û ya duwê li celsa kaniya spî bi roj û ya sê li celsa Şêx Ebdilqadir te kêşan. Eva bi roj. Belê. Mamoste kerem ke birê Elî. Spas spas mamoste gelek spas. Spas dikim erê wele herebî. Rastî ji xwe min gotî bersîva pirsa me evê. Belê mamoste. Me bitra te bersîva wê da em ê derbasî pirsa ya Şeşa tu naxwazî ez ê ya hefta. Ya ya hefta em ê bibin mamoste. Baş ez ê xwe pirsim. Birêz mamoste Zihêr rast e ku êzdî bi govenda semayê re gunehê xwe paqij dikin? Mamoste temaşevanê têja gelî ciwamêra destûrê me êzidiya çû cara vê hindê qebûl nake ku yekêkî bikujit yan pêşerafayî bigerêt yan maleyî bixot yan malê selefê bixot yan tehdê lê biket ew bişte ew bişite hecê peristgeha pîroza laliş gunê xwe efû ket yan semayê bikêşin yan duaya biket hetayî saxa eva efû nabin li Xwedê. Destûrê me êzidiya de vê hindê qebûl naket ebeden. Sema wekî pîrê min gotî sema sicûde de bo Xwedê mezin. Tu nîşana sema nîşana gerdûnê wextê dinya kewin bî û ava bî. Sê nîşana ruheke paqij a bo parastina Xwedê mezin. Ne ku semayê bikêşîn, em alemê bikujîn û malê selefê bixwin û bêbextiya bikin û derê bikin, destûrê me êzdiya çû cara qebûl nekiriye û qebûl nake divên lê mamosta. Em bêjin Xwedê êkey bê şirîkey bêvar e, Xwedê tehdê qebûl nake. Em semayê dikêşîn, sicûde bo Xwedê ku em zanîn Xwedê kî heqê heyî, ev melyaketê teyîn, ruheke paqij ser erdê Xwedê peyda bîye bo parastina Xwedê mezin. Belê mamosta. Belê, birêz mamoste Pîr Xelat, çend reng an jî cureyên semayê hene? Û di vê gelo tenê li Lalişê tê kişandin sema an jî li der û dorên deverên din jî tê sema tê kişandin? Ez pirsa yekemî çend cureyê semayê hene pîrê min? Wela me bo te behs kir pêşiyê jî da min gote te semayên me vî şiklî her sê têne kêşan bes lê semayên me heft sema ne me yê teyn yanî semaya qanûnî me we heyî semaya bilind me we heyî semaya zerzaya we heyî semaya şerfedîn we heyî semaya şêşim we heyî semaya merkeba we heyî ya eynî we heyî ev her heft sema me yê tey lê şeş sema jê lalişê têne gêran û semayek jê tenê ya merkeba ew li mezela tête gotin, li ser zehmana tête gotin, ew jî di baweriya êzidiyatiyê de êzidiyatî reh û rîşalê êzidiyatiyê, kevne kulturê êzidiyatiyê her ji berê de û heta niho î êksa nebûye, ferqa ferq yan cudabûn navbera Dêr û mê de nebûye. Lewma samayek jê bi tenê li ser bi wan kesa tête gotin ku yê rek zêwa mê bit. Yanî em bêjîn ji aliyê kîjê yan jinê ve tête gotin. Samaya merkeba heke biçine rehmeta Xwedê ew girêdayî wan e wekî dî jî samayê dî têne gotin. Lê hindek sama jî wekî mamoste Zihêr gotî eva ya Şêx Şems û ya Qanûnî û ya Şerfedîn û Ya zerze evna dû jê têne dûbarekirin hera projê Samayê da wekî dî her heftin tenê yek jê aîdê merkebaya û şeş sama jî têne gotin Lalişê. Ev ne Samayê me ne hev corê Samaya ne sê qonaxa da têne gotin ya serekî ew e Lalişê ya dî li gel qonaxa Tawisê têne gotin li gundê Têzidya dîsa heker babê Şêx ji derkevit Şêr jî destûr we hey ku semayê bigêre dil qonaxê bi Êzidiya. Xweş Kekê Elî em ê derbasî a noyn wekî a niha bibin xêra xwe peyam û daxwazên guhdara hebin kerem ke kar. Em dixwazin me gotî ev hêviyê rejî rejiyê dikin ku peyamê ji me re hatiye em dixwazin taybetî xêratina hemû mîvan û temaşevanên xwe dikin Kesên ku hatî ser sera serçava hatine bi taybetî Refîq Guleç dibêje şev baş bo we hemiyan silav û rêz serçava kekê Refîq Guleç. Çinar Osman ew jî silavê xwe dibêje silav û serkeftin ser sera serçava. Mehmet Dörtyama êvar baş silav û rêz serkeftin ji bernama we re dixwazin serçava kekê Mehmet. Emer Erdem dibêje êvar baş serkeftin ji bernama we re dixwazin serçava. Bedran Acar ji bernama we re serkeftinê dixwazin ser sera ser çavakekê Bedran bo me tawa. Recep Togrul êvar baş serkeftin bernama we re dixwazin ser sera ser çavakekê Recep. Nusret Eyt êvar baş ser çavakekê Nusret. Kekê Cewzet Toku dibêje êvar baş silavên germ ji civata we re serkeftin ji we re dixwazin ser sera ser çavakekê Cewzet bo me tawa. Û tev se sera serçava hatine hemû temaşevanê me yên ku îro beşdarî vê mijarê bûne û beşdarî medya çarpel medyayê bûne. Em hêvî dikin ku xwestekên we, pirsên we hebin, dubare em dibêjin hûn dikarin wek gotî pirsê xwe azad pirsê xwe bikin û xwestekê xwe binivîsînin ji me re da em jî dikaribin pîrê me li vê derê ye ew jî dikare di vê mijarê de hê bîtirîn û berfireh bersîva pirsê we bide. Û dubare û ser sera serçava hatine. Belê, spas. Spas birê Elî. Birêz mamoste Pîrxelat û Zihêr Ereb Silo em ê di mijarekî weke mijara semayê bernameyekê de neqedînin. Bes me dixwest wisa xalê girîng ji ba we ve guhdariya wê bikin we kerem kirî we hinek baldarî berda ser Naveroka pirtûkê û girîngiya semayê we di van bersivê xwe de gelekî law û zelal anî ser ziman. Em dibêjin eger destûra we be em ê pirsa xwe ya dawî ji vê bêşê ya ser vê bêşê ji we bikin. Ez dibêjim çi gotina we ji bo birêvebirên weşanên nayê yên ku bûne sponsor û amadekarê çapa diduyan a pirtûka me Semaya Dînî di Êzdiyatiyê de ye. Gotineke we ji wan camêra re jî heye û eger we gotinên xwe qedan û hûn karibin êdî gotinê dawiyê de. Mamoste Siwêr Silop taybetî ew beşa semayê de dixwest bi me re be, wê ji vê beşê pê be, wê ji bernameyê derkeve û em gotinê wê dawî jî guhdarî bikin. Kerem kin birêm. Ya Pîrxelatê li ber gel me mîne, em ê mijara di du pê re yê goftego bikin. Pîrêm kerem kin. Zor zor sopas bo vekolîner û nivîskar berêz Kemal Toran. Xudanê gelek pertûka û xemxorê Êzidiyatiyê her wisa sopasiya birayê hêja dikeyn hunermend Elî Ronak û zehmet kêşay bo pêşkêşkirina evî babetî evî bernameyî her wisa sopas Sopasiya temaşevanê têja dikim ku xwe ew eva ji mêje ku ma bi ma weke ve saeteke guhdariya me dikin. Her wisa sopasiya çapxana nahkeyn ku çapkirina pirtûka me ya bi navê Samaya Dîn di Êzdiyatiyê de li Ezmîrê. Zor sopas bo cenabê we hêja û temaşevanê têja û heta careke dî hûn derkevin. Zor sopas. Em jî dibêjin ser sera serçava dîkekê Ziwer Ereb Silo ser serê serçavê min bi hatina te dilşad û kêfxweş bûm ji bo me te bernama me rengîn kir û em karibin demeke din de dubare em li ba hev rûnin em ê kêfxweş bibin dubare em xêratina te dikin ser sera serçava hatî. Spas bo cenabê dubara. Silav û rêz. Silav û rêz. Bi xêr biçî birê ser sera ser çavan tu hatî û bi xêr biçî. Belê temaşevanên hêja, guhdarên hêja, mêvanê me yê ezîz û mêvanê me yê rêzdar mamoste Pîrxelat em ê niha derbasî beşa xwe ya duduwa bibin. Ji bo em bikaribin beşa duduwa jî bi temaşevan û guhdarên me yê hêja re goftoga û gengeşe û şîrove û zelal bikin, me gotineke me klîpekî duduwa heye. Em ê hêvî ji rejiya me bikin ew klîpa me ya duduwa bedine ser ekranê û em ê dû re bêne cem pîrê xwe. Wextê te hebe bi taybetî ser vê îda ku vêga we me dest pê kiriye, em ser vê îdê min ji xwe bi rametiyê Feqîr Hecî re rama Xwedê miriyê te be wî be. Feqîr Hecî Şemo me du sê kaset pê re çêkirine li vê dekê wextê sala 2000 î de hatibû vê derê. Hişê min de zelal nebûye îja ji bo Êzidiya em zelal bikin ka ev Mesela yani em nabêjin mesela ev îda me ye heciya çi girêdana xwe bi îda qurbanê ve heye. Çi cudetî di navbêna îda heciya û îda qurbanê de heye. Eger tu karibî ji xêra miriyê xwe û bi xêra miriya tevayî bavçeka dikaribî ji bo xizna xwe dikaribî piçek zelalî bînî ser vê pirsê. Be me Bi rastî îda heciya îda şêşims e. Yanî berî îslametê û berî Birahîm Xelîl ev îda li nav Êzîdiya hebû. Çunke demê şêşim giyanê min gorî 90,000 salî îxtiyar bû li binê behrê bi şiklê masî. Demê çûye dîwana mêr û meleka bi sirra batinê gotinê bi xêr hatî hecî. Bi cehingî bû îda heciya yanî berî eve berî hezar hezar hezaratê sala ye yanî ne ku meş meş Birahîm Xelîl girtiya an meş ewê girtiya çunke gelek Êziyatî geleke kevn e. Bawer bike îda heciya îda şêşimsê teter e. Belê. Tebeqen û heke tu bi kurdî bizanî dû hêvarî min belav kiriye zere û manga zere heke tu bisyara îda heciya dike îda şêşimsê teter e. Yanî sebeqa tekîdê lê dike birayê Kemal. Cem xwe nivîsim û ez ê bite bi deng virê kem ewan her çar sebeqa ku tekîdê diket ku îda şêşimse, îda tawsî meleka ev ji qedîm û zeman de ye. Tu dizanî yanî Ez ez destûrê dixwazim birê şero destûrê dixwazim niha mesele pîr xelerçî Xwedê xilmeta te wî qebûl bike ev sebeqe nivisandiye li ba min heye û hîn zelal nebûye dibêjin îda heciya ne ya me ye. Û îda heciya ya me heciyê me tune ne. Ê wextê ku dibêjin îda heciya yanî temê tînin. Cimaya Şîxadî karê xêrê tînin Cimaya Şîxadî ve girê didin dibê îda me îda me cima îda me şîxa îda me qurbanê îda me heciya di Cimaya Şîxadî de ye. Lewma min dixwest re zelal bibe û ji kerema xwe misale bikî mesela niha te got îda Şêşims yanî wekî ev îda heciya bi Şêşims ve girêdaye. Me jî baweriyeke wisa heye. Û ya baweriya herî balkêş ku ev ji min re ev bûyera serbira gayê Şêşims jî ji wê demê tê. Yanî ya îda cema ye wextê gay dikujin bo xudanê rojê. Erê. Bêje ew ew îde cida ye û eve cida ye. Aha. Man her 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 îdek bi tiştekî ve yê girêdaya. Vêca bo çî dibêjin xizînê sîxadî çep û rast in. Yanî şolê keremê û batinê birayê Kemal gelek zehmet e tu tu tefsîr key. Şolê keremê û batinê ew wekî min gotiye te 90,000 salî ixtiyar bû li binê behrê bi şiklê masî. Yanî tu ka 90,000 sal tu zanî çend çend mesafe ye. Û ev îda ya cemayê demê lalişê têne kirin, gayekî dibene ber şêşim bo xudanê rojê dikene qurbanî yanî dikene xêr. Her çêbit ew jî bi zivirte her hingî yanî neye dûr e bes ez tekîdî nizanim ka ew îde û ev îde wek yek in an ne bes ez. Ev îda heciya wextê ku ya me û îslamê ne yek be. Çima bi hev re digerin? Çima bi hev re digerin? Mana mana bêzid digeriyet yanî demê demê Êzidiya îde heciyat kir û demê Mekka jî destê wan de ewan hat Mekka dîsa ji Êzidiya standin û her niho jî ew wê îdê digerin ser wê esasa ya me digerin neke bi tu esasê din. Û ewan hêj hêj ew pêgiriyê bi wan dikin ya Berî ku Mekka destê Êzdiya de bû û Mekka jî ji Êzdiya standin û heta niho jî ew îltîzamê pê dikin û berî Birahîm Xelîl jî me ev îde wa kirî. Ah bes e dibe. Em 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 berî hemû miletan e. Em vê vê xalê wisa diyar bikin ji bo hinekî ez ê ser hev de komar bikim ez ê vê xalê bigirim înşallah bi xêra te em vê piçekî bigihîştine zelalkirinê xizmet qebûl be. Ev îda me ya heciya ya ku vêga em dêjin îda heciya ne bi cemaya Şîxadî ve karê xêrê Şîxadî ve girêdayî ye. Ev îda ev îda heciya bibûre ev îda heciya ku ya pêşiyê me êzdiye û em êzî pîroz dikin bi berî hezarê sala wekî çawa ku van sebeqa de qewl diyar dibe. Ev hatiye pîrozkirin û em ji wê ve diyar dikin ku Îda Heciya gereke Êzidî jî pîroz bikin û ne tenê cemayiyê pîroz bikin. Belê, saet xweş spas ji bo van zanîn û şîrovên birê xilmetkar birê Îbrahîm Şero û pîrêm li me bibore em rastî em zanin belkî karabel be we çekî mişkile derdixe carna te çî carna tê lê dîsa şikir ji Xwedê re di wextê xwe de tu hatî em hêja di mijara xwe ya di dûa de ne û em ê niha ema wisa derbasî pirsekê bibin ji ba we li gorî ilim zanîna xwe tu karî ji kerema xwe re ji me re bibêjî ka îda heciya û qurbanê li gor edebiyata dînê êzdiyan û çawa û kengî peyda bûne. Kerem ke pîrêm ka gotina te li ser vê pirsê çi ye? Mamoste Pîr Xelat dengê me nayê te? Deng nayê te? Pîr Xelat ket. Pîr Xelat ketibe ew mişkila ceyranê li ba wan heye û kerebe problemê li ba wan heye. Heta nekî bê ez karim ji temaşevanê me û guhdarê me re bêjim mesela niha me berê jî gotibû em ê vêga dîsa jî timî bibêjin bernameyê me bernameyê dîrokî ne, bernameyê me ê olî ne, bernameyê me ê wekî gotî zargotinê ne, ê kevneşopiyê ne, ê gelekî girîng in. Ji bo ku ev girîngî bi çend deqa naqedin, em dixwazin ev bername bibin dokument, ev bername bibin arşîv. Ne bernameyekî ku wekî em guhdarî dikin wisa zû derbas bibe û çend kesên me zêde an kêm ji me re ne girîng e. Bêguman, bêguman yanî girîngiya her mêvanekî ser serê me ye, ser çavê me ye. Temaşevanekî me ser serê me ye, ser çavê me ye. Lê em hêvî dikin ev bernameyên me bibine arşîv, bibine dokument, bibine delîl. Her kesekê ku pirsê wî çê bibin dikaribin destê xwe li van bernama bixînin û wan bernama karin guhdarî bikin ka gotinên resen di kur de ne, ka kevneşopê resen kîjan in, me lewma ev ilimdarê xwe anîne, me ev mamosteyê xwe anîne, em dixwazin sebrê ji we dikin û ez ê derbasî ba pîrê xwe bim. Pîrê min dengê min tê te niha? Belê a deng tê. Ê baş e pîrê min. Em ê lêborînê me xwest ji bo teknîkê û ne ne mişkila te ye, mişkila teknîkê li welatê we û yê me em bêjin li herêma ku vêga hûn lê dimînin li Başûrê Kurdistanê hîna ew serkeftina ceyranê em bêjin karabê ser neketiye. Bi destûra te be ez ê cadnê derbasî pirsek ji we bikim. Ka vêca hûn karin li gorî ilimzanîna xwe ji me re bêjin ka îda heciya û qurbanê li gor edebiyatê dînî êzidiyan çawa û ji kengê ve peyda bûne pîrê min? Belê, destûra navê Xwedê Îda Qurbanê an jî Îda Heciya her du yek in. Babet zixirte ser yekê berê ku destpêkê peyda bûye Îda Heciya bûye û û li demê hatina Brahîm Xelîl û hêr ve bûye Îda Qurbanê. Li gor zanîna me ku tiştê me jê fam kirî wek edebê dînê êzidiyatiyê kevdariya wê berî destpêka jiyanê dest pê kiriya. Heke bên lazim e em şirovê bideyne berî hemûyê ku destpêka dinyayê ku Xwedê Teala çawa ev îd yan ev cejn peyda kiriya û ji kê derê hatiya û boçî îro tête gêran. Heqîqet ku cejna nava êzidiyatiyê de Yan jî îda di nava êzdiyatiyê de hatiye kirin destpêkê li gor edebê dînî êzidiya ku ji qewlê zebûnî meksûr dest pê diket, kirin diket bêjit, dibêjitin Şebû dana asasa îlî kir xilasa badî hevsed sala hesur hatine hindava hesur ve bawir bêgava dîsa dê wê vetir çitin ku behsê diketin dibêjitin Rebbil Alemîn ku hêvên havête erdê Xwedê erd beyînî û çar qismet têkin cinî ax û av bayê û agir qalbê Adem jê nijinî. Wextê Rebbil Alemîn ku hêvên havêtî erdê Xwedê erdê Xwedê meyî hingî Rebbil Alemîn li ezmana sefer kir. Padşah û her çar yara li merkebê dibûn siwara têk seyrî çar kinara lalişê sekinî gotina ve heqwar e heqwar û sekinî padşê min hêvên havête behrê behr meynî duxanek jê dixinî her ref ezman pênc jê dijî. Hingî padşê min li ezmana Kiribû sefera ew sexer wextê kiriye ker bi ker havêtî erdê Xwedê erdê Xwedê pê meynî di baweriya me ya êzidiyatiyê de li gor edebê dînê êzidiyatiyê berat bû. Ev berata niho em pêsûn dixwîn ku hêvênê erd û ezmana geleke mezin e tiştekî ji wê meztir nîne di êzidiyatiyê de xêr navê Xwedê. Xwedê serê serayê bê şirîkey bê heval e ku ew hêvên yê wî peyda kiriye havêtiye vî erdê Xwedê ya erd meyî ye. Di wê şevê de dinya tarîstan bûye Li wê şevê bûye şev berat, berat bûye û hêven hevêtî erdêya baweriya êzidiyatiyê de ku îda êkê tê li gor edebê dînê êzidiyatiyê şev berat bûye. Piştî hingî ev dinya Xwedê wa cebirî, demê dinya Xwedê cebirî, kewna Xwedê çêbû, heraf ezman nijinîn, erd û ezman, behr û buhûr, deşt û çiya û zevî, ev hemû tişt hatiye çêkirine bi îrada Xwedê Teala. Lê binyadem, xuliyaqat, beşer ser erdê Xwedê hişte peyda nebûbû. Gelek cara hindek şirove tên yanî divêt Xweda di pêşiyê de ro biket bo bînerê xwe, bo kesanê li beramberî mirovî da mirovî zanibin ku wataya wê an ew îd ji kê derhatiye û çawa dest pê kiriye. Piştî wê hindê Rebbil Alemîn ku herav tiroj çêkirîne û herav milyaket çêkirîne û dest pê kiriye ji yê êkê û heta duyê. Şembû jî daneya asas gol îniyê kir xilas çarşembû nav daye kirase badî 700 sala hev surha nehindava. Li hêra ev herav roj jî wextê hatîne çêkirin dîsa qewlê me dibêj paşê min Rebbil Îzzete goş paşê min Rebbil Îzzete ew yê efran bûn heft milyakete dane bin destê wan doje û cenete. Wextê Rebbil Alemîn herav milyaketê Xwedê Teala çêkirîn Ev kewna Xwedê, naz û name, nefayizê Xwedê hemû yê xistiyê bin destê milyaketa de bi îrada Xwedê Teala. Çengo Xwedê yê key bê şirîkey bê heval e, di baweriya Êzdiyatiyê de her ew e û kesekî dî nîne. Ya wî bivê dê ew bin. Wextê Rebbil Alemîn. kirîn. Ha re milyaket Xwedê çêkirîn û ew milyaket wê li rêkirîne erdê Xwedê ku bêne ser vî erdî de xulqetekî, binyademekî, beşerekî çêbikin ku ser vê kewnê bijî. Wekî niho çawa beşer hatiye çêkirine û jiyan û serf û sebeba dinyayê li ser vî erdê Xwedê pê bi rê ve çitin. Fe bo cara yekê demê milyaketê Xwedê hatîne erdê, ev erdê Xwedê hemû ji ber saf û heybeta milyaketê Xwedê hemû şeq şeq bû û jêr çû. Heta niho jî tu bi rê dî, ev di kewna Xwedê Teala gelek ciya tu lê birêne van çiyaya, van gir û newala, gelek jê dibêjin ev el burkana çêbûyne, ev çi şiklî çêbûyne, çengo û kewna Xwedê Teala piştî milyaketê Xwedê hatîne erdê hemû jêr çû. Îna Rebbil Alemîn emir kir heke nef emr û firwarêt Xwedê Teala ba ev kewna nacebir teva, xwe lêkdet dava. Evan milyaketa lalişê wê hatîne xwar. Cêwan laliş bûye. Bênadî jî babetê semayê ji dema behs kir û boçî ev babetê semayê girêdayî Îda Qurbanê çend got Îda Qurbanê yan jî Îda Heciya da heke me got Heciya ke me got Qurbanê li me biborin her du êk in nik me dite êk tawa yanî êk wata û êk raman. Li Îda Heciya ev sema we hatiye kişan. Lewma babetê semayê jî girêdayî wê bû. Milyaketê Xwedê Teala daxwaz û hêvî ji Xwedê Teala wê dikirîn, li serê çiyayê Erefatê lalişa nûranî, lewma dirgehê ezmanî wê vebû li ezmana û nûra Xwedê wa daya erdî û hara milyaketê Xwedê li dûra dora wê nûrê sema wa kêşayî, sicûde wa bo Xwedê Teala kirî, hetanekê Xwedê bi rehm lê geriyaya û ev erdê Xwedê lêk daya. Hingî jî di wê semayê de Destê yanî lingê xwe yê rastî havêtin û ku ev dinya ser rastiyê bi rê ve biçit û destê xwe yê rastî havête ser milê çepî û pê re xuşandin û lingê xwe yê çepî ranekirin ji erdî li pê xwe xuşandin. Wextê xuşandîn hingî derzê çiyayî û derzê li erdê Xwedê û hemû wan tîşa hemû erdê Xwedê careke dî xwe lêk da û cebirî hetanekê ev erdê Xwedê ku hate lêkdan. Fetwê hindê de ji nû destpêkê wa dest pê kirî ku binyadem, beşeriyet, xuliyaqet wê peyda kirî û jiyan wa peyda bûyî. Li hêra wextê harab milyake zivirîn çona ezmanî ve nav lê hate kirin. Hingî li Rebbil Ale sewtê Rebbil Alemîn wê bi wan hatî û bi xêr hatin gelê heciya û bûne hecî. Destpêka beşeriyê, berî peydabûna beşeriyê ku milyaket wê tatîne hecê. Xara milyaketa go, go laliş heca, bes go heke neş nûra şêşim be, neş wê nûrê be, ew nûra te ya li erdê dayî, go bawir ke em netatîn. Go berî me ew hecî ye. Go jiyan peyda nabit bêyî rojê, lewma îda heciya bi navê şêşim satan û îda heciya berî peydabûna beşeriyetê wa peyda bûy, îda şêşimet êzidiyatiyê de ku şêşim roj yanî ku Xudanê rojê nûra Tawsî Melek, nûra Xwedê Teala ji wê rojê de peyda bûye heta niho. Belê mamoste mala te hezar carî ya wa xizmeta te qebûl be spas dikim ji bo van ji van şîrovê te yên zelal û delal. Pirsa em dibêjin rê û rismên pîrozbayiya cejna qurbanê ku li Lalişê têne dikin çi ne? Belê, li roja Îda Heciya tê fekirin, heqîqet ku di pêşiya wê de Erefat we heye. Erefat jî ew a di baweriya me ya Êzidiyatiyê de me çiya Erefatê Lalişê jî wê heye ku ew jî her zimanê kurdî ye ne zimanekî dî ye, zimanê me ye, zimanê Êzidiyatiyê ye. Wextê em bêjîn Eref hat, yanî herfa îmanê hat, gava dergeyê ezmanî vebûyî, stêra de bil qapê li dijî el ezmanî, me dua wê ji wahî, wextê dergeyê ezmanî vebin, nûra Xwedê daye erdê Xwedê Teala, şewqê li erdî dayî, hingî ku herfa îmanê ya navê Xwedê hazir e, la rabû sema bo re hate gêran. Feniho jî heta neyt Erefat nebit îd nîne, yanî Erefat ji îdê mestir e, roja Erefat hat, roja dît bite îd xatira wê Erefatê. Rêwrismê wê li Îda Heciya Lalişa Nûranî roja Erefatê bi taybet ku serderiyê mala Şîxadî feqîrekî bi xerqa lazimî amade bi li wê derê qewalê Şîxadî di amade ne bo qewl û qesîda bo beyta bo duaya û her wisa babê Şêx lê amade ye Mîr Hec Mîrê Êzidiya li wê derê di amade ne ew jî dê semayê kêşin li serê çiyayê Erefatê û gava sema kêşan Lazim e babê şêx yan mîrê êzidiya hindek nanî ji mal bînit, ewî nanî dê êxine cilanekê de, cilantikekê de belko em bijînê li nigma bi zimanê me ka di mergeyê de em bijînê cilantik, belko şingarê dibêjinê tefal, belko li. Êzidiyên me yê derve yê ku em bêjîn yê Rûsya an yê Xaltaniyê an yê ku çûyne Ewropa navekî dê bêjinê ela kulen em dê bêjinê cilankek wekî zimanê xwe yê lalişê dê wê êxne nav cilankekê de û pêk ve babê şêx mîrê şêxa qewalê me xilmetkarê me serê çiyayê Erefatê de hazir in dê pêk ve wî nanî bilind kin bo hewa. Divê kesanek wî nanî bigirit û her kesanê girt pa nan geleka Her kesek xwe tê werdiket, ew kesanê wî nanî li hewa bigirit, ku kefte destê wî dê berf kaniya spî bet. Gava bire kaniya spî, ev e rêwrismeke giring e, di îda heciya de tête kirin. Lazim e di kolana xêrê re bêt bigihte kaniya spî û ewî nanî li ava kaniya spî bihilînitin. Gava gihande kaniya spî û ava kaniya spî hilan dê lê ziyaretî bit. Ewî nanî dê îte devera xwe li malzadekî çêdiket. Em wê di wê baweriyê de ku ji berê de ev tişt hebûye heta nû ka ew ji kê deverê ye ew xilmetkar e ku ew nane înayî û gihandiye minteqa xwe, xêr û bereketa wê minteqê zêdetir e ji ya minteqê dî ya deverê dî ku eve rêwrismeke hereke pîroz e di Îda Heciya de tête kirin. Her wisa micêwrên me yê di Lalişê li wê îdê bi tiriya wan ku yê lê amade bin ew jî simata çêdikin li Lalişa Nûranî. Wekî dî jî Êzidiyên me li her devereke hebitin, her cihekî hebitin, her malek zadekî çêdiket, qurbaniyekê ser jê diket kete xêr ser belengaz û hejara û cînarê di xwe de dibin. Lê bi têriya micêwra li gunda û devera jî ew jî simata dikin şîlanê di xasan e. Ema yek jî em xwe li komelgeha me tê li vî gundê Mehmûda em wê simatê dikin ku ji kevnariya wê dawa heye. Ev simata yanî bi navê Tawsîmelek tête kirin, Xudanê Rojê bi navê Şêşim tête kirin. Wextê em bêjin Şêşim ku Xudanê Rojê nûra Xwedê ye. Tawsîmelek jî her nûra Xwedê ye di baweriya me ya Êzidiyatiyê de. Ebdurrehman û Memê Şivan birêt êk bûn li Lalişa Nûranî. Serdemê di karê xêrê wextê Şîxadî Ebdurrehman ev simata dikir, heta no jî ev simat tête gêran. Wî qesîde wa heyî ku Lalişê tawsîbelek ser bilêt wî dane û qesîda Xayîbkunî gotiya, heta no vê simatê dike simata Îda Heciya. Fa Îda Heciya ve rê û rismê twê dikevnar in, gelek in pîroz in, gelek in mubarek in, lê li hêre jî tiştekî dî wê heye heta no di Êzidiyatiyê de çî kesanê bişte Lalişê, Heger çend gavî bişte Lalişê û Lalişê hemûyê jî ziyaretî bit, tinê roja ku hey Êzidî ku dibite hecî di Lalişê de. Ew jî roja Erefatê yan roja Îdê. Li Erefatê bite kel Îdê bitin, di wê rojê bişte Hindirûy mala Şîxadî, bişte Kafê û Mixarê û Zimzimê, di wê rojê de ew hecî ya bo ra tête hesêbkirin. Wekî dî jî di bîr û bawerê di Êzidiyatiyê de dikevin de û heta niho jî birayê Kemal û birayê Elî Ku Êzidî ji berê de ji kevnariyê de destûr daye ku Êzidî gava Xwedê zarokek da wan di mala xwe de dibite hecî. Çengu xaseten eve bo devera me wa gotî, devera mergehê Lalişa Nûranî, çengu bi kiçik û mezin Êzidiyên me yê deverê hemû çine Lalişa Nûranî, hemû têne hesêbkirin ku her hecî. Belku di miletê dî de rêz û îhtiram bi wan jî ciwamêra ew jî miletê Xwedê ne. Ku Xwedê nas in û Xwedê parês in, lê heta kesek neşte hecê nabite hecî, belê di êzidiyatiyê de gava Xwedê da destûr û ayî bikete hecî. Ku îda heciye geleke kevnar e, geleke pîroz e di êzidiyatiyê de û êzidî vê îdê dikin bi rastî, lê çend milet hatîne û çend dem derbas bûyne û çend bedîl jî hatîne bihurîne, her kesekî hatiye ku Xwedê nasiya, ewî jî xwe li vê îdê kiribite Xwedan û ev îde kiribit, lê em nabêjîn boçî, dibêjîn saeta wî ye xweşkesanê biket, lê îd îda nûra Xwedê ye, ya miletê şemsanî ye, ya miletê nûra Xwedê ye, Êzidiyatî wekî çawa em bêjîn Êzidî ne miletê nûra Xwedê ne, miletê wê nûrê ne, ev îda heciya bi wê hindê vê girêdaye ji kevin de hatiye. Biborin me kareba me neye serrast e jî kareba me tê tu çit ca niha ke qeta bû em vî lampê xwe vê xeyîn. Erê wala kerem ke. Xizmet qebûl Xwedê xizmeta te qebûl ke pîrêm rastî jî me got yanî êzdiyatî bar e wekî çawa keremkî ilmê êzdiyatî wextê ku meriv dest bi reseniya wê bike û rê û rismê cejnê me bîne ser ziman, meriv dikare bi şevan pê derbas bike û dîsa xilas nabe. Me dixwast em mijara xwe biqedînin. Hêdî hêdî em dixwazin ser mijara Îda Qurbanê, eger tu dibêjî Îda Heciya dibe yek. Pirsa min ev e, pîrê gava Îda Heciyan di berî destpêka jiyanê li ser rûyê erdê de hebûye. Nexwe wî wextî milyaketan di roja cebirandina erdê de ti giyanber yanî em bêjin lawir û em bêjin çê nekirine qurban û qurbana Îda Heciyan jî ji serpêhatiya Brahîm Xelîl û kurê wî Nebî Simayîl di wextê berî zayînê de peyda bûye. Pirseke giring e bi rastî diviya bête şirovekirin destxweşiyê li te dikim bo vê pirsê bi heqîqet ev tişt gelekî giring e ku bête gotin. Êzidiyatiyê de belkû ji kevnariyê û heta niho jî ku tiştê nehatibite destûrdan Êzidiya neqariye bikin. Tenê wextê destûrdanek bête kirin Êzidî rêzê li wî destûrî digirin û bi xwe dikene mal û dimînitin. Çunku ew tiştê Xwedê qebûl kirî Êzidiya wê qebûl kirî. Êzidî miletê me yê Êzidî girêdayî tebîetê ye, girêdayî sirûşkiyê ye. Ew dema ev îd peyda bûyît Êzidiyatiyê de îda sê ye îda hecî ye belku du îdî dî berê wê teyîn. Me got îda şevberatê destpêka Êzidiyatiyê de êk e, îda serê salê Cejna serê sala me Êzdiya ya çarşemva serê Nîsanê ya duwê ye ku ew jî bi nûrê ve ye girêdaya, dema roj peyda bûy. Ya sêyê jî dema erdê Xwedê hatiye cebirandin li ser wî esasî ku îda heciya bûye ev her sê hatîna bikarînan. Fa têre de ji edebê dînê Êzidiya bo me hatiye gotin em dê vê jî bêjîn û paşî dê çîleya ku ya Birayîm Xelîl jî Dê bêjit zere û manga zere li Êzidiyê şerqê Şamê şahiyê xweber e belê îda me ji ba Xwedê û nûrha zer e. Heke ne ji wê nûrê ba ev îd me nebû. Zere û manga zer û Zere û manga zer hilat e li Êzidiyê şerqê Şamê şahiyê xwebat e belê îda me ji ba Xwedê û nûra şêşim tat e. Zere û manga zer û spî ye li Êzidiyê şerqê Şamê Xoşiye û şahiye, belê îda me ye ji ba Xwedê û Siltan Êzî ye. Ava girêdayî nûra Xwedê ye. Zer û manga zer û sol e, sor e li Êzidiyê Şerqê Şamê şahiye û mor e, belê tawsî melek kir. Ev îda li seranserî salê bi gerê dor bi dor e, laliş hec e, kaniya spî mor e, qubleta me Êziya qubletil bi dor e. Hêre de boçî eve digerê seranserî salê dor bi dor ku her sal deh roja pêş ve tê. Ku çengû heft milyaket in û her heft roj in û her ev milyaketa divêt ev îde bikevte navê wan û her heft roja jî divêt ev îde bikevte roja wan. Wextê roj salekê li şembûyê bêt, sala dî ka li çarşembûyê bêt, ya dî li îniyê bêt, her wisa vî karî 36 salê di me temam bin li gor hesaba felekiya ezmanî ev îdê di me dizivirte cê xwe, dikevte her heft roja, her heft roja bêpar naket ku navê her heft milyaket de jî jê bêpar nabit, lewma di êzidiyatiyê de bi emr û firwarê Xwedê û nûra Tasî Melek eva hatiye danana. Lêre de demê hatina Brahîm Xelîl heta wî demî belku qurbanî nebûye bi vî karî, hebûye lê ne çidbin ne serbir bûyde û heke serbir jî hebin bi rastî tiştê hosa bo me nehatiye şirovekirina belgor tiştê niho ku îro em dibînîn nava miletê di kevnar de belku li hindê jî wê heyîn heta vê saetê jî qurbaniya gelek awayî miletek wê heye heta niho ew qurbaniya xwe den ne serjêkirina heywanekî ye belku qurbaniya wan gelek tiştê dî wê tey Dê rojekê kete qurbanî û bi rojî ye. Dê rojekê girit bo Xwedê Teala eva qurbaniya wî ye. Hine miletek jî wê hey dê serê xwe kete qurbanî, ne dê serê xwe detin ku serê xwe daya. Hema pirça xwe çênakin ew mileta gava serê xwe kire qurbanî dê wê pirçê jê veket û dê bel ciyekî pîroz danê ku qurbanî wa dayî. Eva miletê di kevnarê di berê ku belku ew jî hatibin ji heş dîsa ji rêya miletê şemsanî ê nûranî ê kevnarê êzidiyatiyê pîroz ku îro ka em li ser mayîn û ser pê bi rê ve çîn. Lê dema hatina Birayîm Xelîl û hatî û ev qurbanî dayî qurbanî qebûl kirî lê êzidiya jî wa qebûl kirî li gor edebê dînî eva qewlên me êzidiya ne bo me hatîne gotine demê Birayîm Xelîl Birayîm Xelîl gelek tengav bû. Çengûl Direhanê wextê Birahîm Xelîl kurê xwe wextê ketiye nav agirê mencenîqê de mane sewtek bo re hat. Ewî daxwaş Rebbil Alemî kir. Goya ezîzê min got tu min xilas kê ji vî agirê vî kafirî got ez dil ber dil qurbaniya te dem çî qas ber dilê min î xas. Yanî got bes tu min xilas bikê hema çi tiştê be. Êva Rebbil Alemî jî duaya wî qebûl kir. Tawsî Melek dua lê kir û ew agire lê kira ewkî gotî behişt û bustan û bax û sar kir û derbas bû. Wextê roj hatin roj çûn û Xwedê kurek dayê û ew kurê wî. Bi rastî hekiyata ya Sarayê û Hacerê geleke dirêj hata her du jî jêk vebûne û cuda bûyne. Lê piştî Xwedê ev kurdayê û mezin bû Îbrahîm Xelîl rabû hat dê serekî li kurê xwe dat. Bêje Sarayê gotê gotê pahaka tu dê çî, tu dê mehêlî û tu bi ser ve çî got bawer bike got heker ne îd ba û ne li vê îda heciya ba neçû. Got îda heciya we hat ez dê li îda heciya çim wî bînim û got li xatira îdê bes got madem holê hat li xatira vê hindê got ez şaspê xwe paya nabim da baweriya te baş hebitin ew ya te bo min kirî gelek e tu li gel min te xwe hevîtiye di agirê mencenîqê de ser xatira vê hindê vê gotina te got ez hespî paya nabim. Wextê îna hat û ço wê derê du sê cara jî ço li her li vê îdê nedidît. Lê cara dimayê wextê hatî û dîtî hingî Cibraîl di karê xêrê lê hazir bû, gotê Birayîm Xelîl gotê belê ezîzê min. Got rojekê te daxwaş min kiribû ez te ji agirê mencenîqê bikem xilas tu li ber li qurbaniya xwe bidey çîqas tiştê li ber dilê te yê xas. Got îro kesekî ji Simayîlî ber dilê te xastir nîne got divê tu wî bo min ser jê key. Vêca hêstirê wî hat nexwe rezikê xwe rahêlan. Vêca hingî Îbrahîmî Simayîlî gotê, Got bavo em ê rewayne mîrê mezin jor em dayne em bo qurbaniya Xwedê şayne. Gotê me bikuje xem nîne madem wisa ye. Vêca wî hingî rabû dest avête kêrê û kêr da qirka wî. Kêrê dev wergerandibû pişt. Gotê kêrê gotê goya Birahîm Xelîl got nebêje ez neyetûjim. Got ez têşkê nebiya nakujim roja axirêdê di agirê dojê da şozim. Welew qewl gelekî dirêj e bi rastî me nevêtin der ji ber bername jî dirêj bû. Li domayê jî got bila beranek ji bana bêta got ew bû beranê hindirî got horiya li hevsala li ezmana Xuda kirî qurbaniya serê Nebî Simaîl kirî ew bû beranê hirandî hevsala Horiya li biheştê çêrandî, qurbaniya serê Nebî Simayîl qebilandî, got, Pîr Xidir wed bête, bila beranek ji bana bête, qurbaniya serê Nebî Simayîl diçête. Ew berane wextê hat, li wê derê rabû, mecbûr bû ew beran ser jê kirin û kirine simat û got, Mew hazir û godara partiya bit wê simata. Vêca jê û hêrva û îda heciya bû, hem îda heciya bû, îda qurbanê, qurbanî dan û qurbanî hate qebûlkirin. Belku di êzidiyatiyê de hata vê saetê ji ve kevnariya wê gelek e. Me du mêjoyê di kevnar wê teyî ku ser gotina yan ya Birahîm Xelîl jî belku hindek dibêjin 4000 sal e, hindek dibêjin heve 5000 sal e. Yanî ez bawer dikim 5000 sal e wexte temam bit 5000 sal nelarîne. Ser wî demî hetano jî di êzidiyatiyê de li îda heciya, qurbaniya li îda heciya tête kirin bi tiriya wê yan yan mîha yan berxa yan berana ku em bêjîn hêvênê van ji kaniya spî ye. Belku îro milet gelek jî dikin vê îdê herçî tiştê hebe ser jê dikin bes ya me bûye ew. Ew hatiye danan ku qurbanî hatiye qebûlkirina ew jî li xatira Cibraîlê hazir bû û Cibraîl ew qurbaniye qebûl kir, Êzidiya jî ew qurbaniye wadeyê heta nû. Lê niho jî kesanê vê qurbaniyê bide di bend û taqeta ew kesanê nebit Xwedê temam e û yê hebe jî xêreke mezin e. Heke ne ji wê nûrê be, ev kewne çênet bû û heke ew nûre nedete erdê Xwedê jiyan ser peyda nabêt. Lê em jî me tiştê heyî dinyayê de emreke û kiraseke beş. Belê mamoste Pîrxelat kereba we belkî gotî kerebe jî têrê nake ew kereba we jî têra me nake. Saet xweş xilmet qebûl birê min rama Xwedê miriyê te be û guhdarê me be û temaşevanê me be. Em hêviya sebrê dikin guhdarên hêja eger carekê hûn nikaribin biqedînin bi me re nemînin û nikarin sibê dikarin rojeke din karin wextekî din karin cihekî din kîja wextê hûn bixwazin û nikarin vê arşîva xizna danesîna êzdiyatiyê vekin û lê guhdarî bikin. Ji bo navê nakê em ê bi pirsa xwe dinê derbasî ba pîrê xwe bin da car din. Pîrê me zelal kir yanê kekê Elî Kerem kir. Belê pîrê min zor spas ji bo la xizmeta te ji bo keda te û te gelek tişt ji bo me şîrove kirin. Pîrê min li gorî ilim zanîna te heciyên êzdiya berî serpêhatiya Brahîm Xelîl diçûne kuê dirê dibûne hecî an jî hecîbûn hebû di pêşiya vê serpêhatiya Brahîm Xelîl de? Zehmet nebe te tu careke dî bom te şirove Mamoste em dixwazin li gora ilmzanîna te yanî heciyên êzdiyan berî serpêhatiya Brahîm Xelîl diçûne kuê derê dibûne hecî an jî hecîbûn di pêşiya berî Brahîm Xelîl de hecîbûn hebûn yanî mirov dikaribû bibe hecî yanî bêje ez hecî me. Belê, di Êzidiyatiyê de li gor bîr û bawerê di Êzidiyatiyê û kevdariya Êzidiyatiyê de ma min gote te ji destpêkê û heta niho jî, belku hemû miletê dinyayê her keseke ke neşte hecî ya bite hecî, tinê di Êzidiyatiyê de dema Xwedê zarokekî dide, destûr di Êzidiyatiyê de ew heye ku emrê wî rojek bû di navê wî bikete hecî û belku li nasnameyê jî tê nivîsîn hecî. Êzidî ji kevnariyê de ku Laliş heca Êzidiya bûye ji berî Peydabûna Brahîm Xelîl jî ku Êzidiya her Laliş heca wan bûye, ku tête gotin jî heca mêr û milyaketa bûye berî peydabûna beşeriyetî jî, beşeriyê jî peyda bûye ku her Êzidiyatî bûye ku Laliş hecî lê hebûyne. Heta no jî ku ev yê me yê çine Lalişê belku îda çilê havînê digirin, Belku çile zivistanê digirin em bêjin yê çilegir ev ne hemû hecî ne. Bes panho yanî li gor derbazbûna demî û zimanî û sivikkirinê û kawdanê hatîne serê me û ev firman û sedema hatiye serê me yê zêdiya qir û qiyamet û cînosayîdê hatine serê me yê zêdiya belku bi sedan e yanî ne em heke bêjîn heftî yan 74 Belku ji seda ji borî bûn û ji du seda jî borî bûn. Lê gelek cara gelek xelkê me wê heyîna ma nabêjitin hecî dibêjin çilegir. Bes çilegirek nîne heke ne hecî bit. Navê hecî ji kevnariyê de hatiye. Di baweriya êzidiyatiyê de ku ewwel car ku hecek li ser dinyayê peyda bibit rojê wa lê day. Heke rojê lê nedabit kesekî bi çava nedîtiye. Gava rojê lê da ku em bêjîn ew nûra şêşim e, şêşim heciyet êzidiyatiyê de berî her kesekî li dinyayê. Kes berî şêşim nebûye heciye. Eva baweriya êzidiyatiya here mukum e ku êzidî heca me laliş e û heciyatî lê peyda bûye. Spas. Here te qebûl be mamoste. Birê Elî te derbasî ya xwe 13 jî bibe ji kerema xwe. Di vê naberê de em dubare xêratina hemû mêvan û beşdarvanên ku îro Çarpel Medya TV bûne û her wiha jî xêrhatina mêvanê me yê ezîz pîrê me yê hêja ku îşev bûye mêvanê me em xêrhatina wî dikin ser sera serçava hatiye. Em hêvî dikin ji re jî zor spas ji bo kar û xebatên biraderên me yê teknîkê ku Hinek nameyên û peyamên ku mîvanên me hatî ji me re bîne ser ekranê. Ahmet Mîrza Eyûp Oxlu dibêje êvar baş ser sera ser çava Gegî Ahmet. Salih Muhammed bê êvar baş serkeftinê dixwazim. Ser sera ser çava. Mehmet Tahir Ergün êvara we bixêr û serkeftin ji we re. Ser sera ser çava Gegî Mehmet. Cemîl Eren dibê êvar baş ser sera ser çava hûn bi xêr hatin. Qasim Ergün dibê êvar baş ser çava kekê Qasim. Belê mamosta peyamê me yê gotê mêvanê me bûn her wiha her wextî ev Çarper Medya TV we gotî mala we em hêvîdar in hûn bên û wek mamostê min jî di pêşî de got mamosta Kemal got jî hûn dikarin wan li ser YouTube an jî dubare danasîna ezdayetiyê temaşe bikin û li ser ekranê YouTubeê û heger wextê we tune bû hûn dîsa dikarin vê vê mijarê bişopînin. Belê mamoste. Baş e, spas. Mamoste Pîr Xidir, Pîr Xelat, rama Xidir Pîr Xidir be, te min temaşevanê miriyê temaşevanê me be. Mamoste Pîr Xelat yanî Rast e ku ferman Xwedê ferman daye ku hinek jîndaran hinek jîndarên wî, giyanbirên wî, jîndarên wî yên din ê ser jê bikin. Di Êzidiyatiyê de min pêşê ji da got bi rastî ku ew tiştê ku destûr ser hatiye kirin bi tenê bite qurbanî hatibe helalkirin ew tenê heye. Wekî dît Êzidiyatiyê de hemû qetil guneh e. Êzidî qetlê nakin. Êzidiya haşindê nîne. Ew tiştê ku em bêjîn yê vekalê ku goştê wî bite xêr, bite simat li ber. Yanî Şîlanê Xasa û Babçaka û bi taybet Lalişa Nûranî ew tenê tê qebûlkirin. Vêca ew jî cidabûnek nav de heye. Heye mezin û heye kiçik, eva hemû ji taqeta beşerî ka kîjwan bi kê çê dibin. Îro roj di Êzidiyatiyê de gay hatiye qebûlkirina bo Simata Şîxadî, beran hatiye qebûlkirina, mî hatiye qebûlkirina, berix hatiye qebûlkirina, her wisa bi vî karî heta kesanê belengaz ku pê çênebit, belkû mirîşkek qebûl kiriye bo re û hatanekê jî ew jî pê çênebûyî kûnanek bo re hatiye qebûlkirina. Ev ne hemû li serdemê xas û bavçaka Êzidî xudan kerem bûyne, ronayî hebûye. Berê me koçek û feqra hebûn, xudan îman bûn, xas û bavçak hebûn, xudan kerem bûn. Evan destûr yanî xwastiye ji Xwedê Teala û keftîne defterê û keremê hetanekê ev destûr diyar kirîne ku kîjvan tê qebûlkirin, kîjvan nayê qebûlkirin. Îro roj Tiştê bête qebûlkirin bo xêrê gelekî hêjayê di Êzidiyatiyê de û ew tiştê hatiye qebûlkirin ku bo xêrê îro Êzidiyên me dikarin qenciyê jî pê bikin bo merîfetê jî. Çengû merîfet jî yek ji erkanê ê herê pîroz e di Êzidiyatiyê de kesanê merîfet hebit ew kesana î Xwedê nas e. Belê zor spas ji bona şîrovekirina te. Pîrê dera li gor edeb edebên êzdiyatiyê çi girêdana gava ku êzdî di îda cemaya Şîxadî de gayekî li ber lalişê dikine qurban. Biya serpêhatiya Brahîm Xelîl û kurê wî Nebî Smaîl re heye. Yanî ku ez bêjim ga serjêkirin çêdibe, ez bêjim din. Na, eva cidabûneke mezin a navbera wan de, ew cida ya. Brahîm Xelîl, li demê Brahîm Xelîl Xwedê jê razî gayî nekuştiya, bo re beranek kuşt. Ew beran jî ji ezmana bo re hat, emr firwarê Xwedê Teala, yanî Xwedê wisa dua lê kir ji ber xatira rehma dilê bavê wî de. Vêca li hêra wextê em bên behsa Îda Cemayê bikin, Cemaya Şîxadî, Îda Cemayê, Cema ew jî hatiye ku ji navê rojê Îda yanî em dikarin bêjin zemanê berê digonê Mehrkan yanî heta nekê navê wê hatiye belku hatibite gorîn em çawa bêjin Mehrecan yanî ji navê Nûrê hatiye Remz û Cemîl em bêjin an jî Kîtabek hebû ya rehalekî Elmanî di gundê Karlmayî û berêz nivîskarê me yê hêja Dawid Mirad Xetarî ew kîtaba wergêrabû zimanê Erebî, navê wê jî danabû El Îd El Kebîr ku îda mezin di Êzidiyatiyê de ku heft roj in. Ev niha heft roj gelek îdeke mubarek û pîroz e di Êzidiyatiyê de ew gay tê kuştin. Bi taybet ye girêda li wê roja çarşembûye bo pêşwazîkirina destpêka werzê zivistanê ye ku da Rebbil Alemîn rehmekê barînetin û kewna xwe dexl û dan lê çêbit û beşer bêyî rizq nebit. Vêca ji ber vê hindê di wê îdê de tête kuştin ew jî gayeke tête qurbanîkirin. Bo xatira nûra Xwedê, bo xatira Xwedê da rehm bare di minteqê. Girêdana wê nîne li gel Brahîm Xelîl, ewe cida ye. Heta no jî her sal li Îda Cemayê ew gayî tête qurbanî kirin. Belê bi rêûrism, dev û şibab ku Mîrê Şêxa li wê derê amade dibêt. Du sê hozê di eşîra Êzidiyatiyê de tê li wê derê amade dibin û ew jî xelatê şêşim dene wan kesa kesanê bibe. Pîrê min bi vê pirsê ve girêdayî, bi vê pirsê ve girêdayî li gora ilm zanîna te Êzîdî ji bo qurbanê ser yanî Êzîdî ji bo qurbanê serjê ji bo qurbanê serjê dikin qey xwedan û babeçikên Êzdiya hewceyî xwînrijandinê ne. Xwedê min ji te fam nekir dem ki xerbûtî ye. Yani êzdî ji bo yani êzdî ji bo çi qurbanê serjê dikin yanî? Qey êzdî û babeçikên êzdiya hewceyî serjêkirinê ne yanî xwinrijandinê ne. Na eva bîr û bawir in, rast dê jî yanî bi heqîqet hindek cara Xudan bite cê pisyarê lê Xwedê ney muhtacî kesekî ya, Xwedê li heqayî sekiniya, serê sera her Xwedê ya. Belê îro roj gelek cara hindek tişt wê tatîne çêkirin yanî ew jî li gor zanînê wê tatîne çêkirin û merîfetê û ilmî. Îro roj eker ev qurbanî nehatibane danan, belku her kesekî dê gotba ma ez çî muhtacim ez bo Xwedê bikem, Xwedê ney muhtacî min ez jî ney muhtacî wî me hema Xwedê ez ê daîm rojekê dê min ber. Dîsa heke Xwedê bivêt her ya wî bivêt ew e bes Xwedê ev naz û nemet, xoşî, levzet, dinyadarî, kesb, kar, xisar fayde hemûyê daye dinyayê da beşer pê bi rê ve biçe jiyanê bibe. Îro roj gelek mirovê teyîn yanî destê xêrê jî destê wan danîne nikarin wê xêrê jî bikin. Bes xêr peyda dibit ji keda helal, xêr peyda nabit ji kedeke heram. Îro roj gelek mirova çêdibit çênebitin ku beranekî yan gayekî bikirit û kete xêr lê ew dê rabit wî karî ket û wê te'bê bînitin da Xwedê Teala naz û ne'metê bide tê û bi destê wî ve bînit ku gayekî bikirit bikete xêr û kete qurbanî li xatira wê te'ba wî dîtî û ew kedawiya ya ku qarî hetanekî bigehînte yek ewî heqî ku biçit wî gayî an wî beranî bikiritin û bikete qurbanî Rebbil Alemîn lê diborit û wî afit ket bexşînitin ji vê hindê hatiya. Fa xas û babçakên me xudan kerem bûn tiştekî bêwesiyet nehatiye kirina. Îro roj heger qurbanî nebana bawer bike îmana xelkê çêbit hinde zêde neba. Em ê di wê baweriyê de jî niho dema şêxek yan pîrek çite mala mirîdê xwe yan jî tawis qonaxit bin mala êzidiyekî yan babê şêx çite qonaxekê ew mala dê rabit qurbaniyekê ser jê ket dîsa navê Xwedê li ser tînin navê xêrê li ser tînin piştî ew derbaz dibijî ew kesanê di wê malê de yê ku ew qurbanî dayî ew xêre dayî dilê wî ber Mamoste pîrê min dîsa ket. Dibînin dibînin ku kareba pîr xelat jî dîsa diçe û tê ji bo navê nake. Ji xwe pirsê me jî gelek nemabûn rastî. Pirseke me navê mabû. Me yê ew pirsa jî bikira û me yê dîsa jî lave ji temaşevan û guhdarê xwe bikira û her wisa sebir ji wan bixwesta va ji kerema xwe pîrê me car dinê hat. Pîrê me em ê wekî tu dibînî me em zanin êdî kareba we jî hew di têrê dike. Em ê bên dawiya pirsa de xwe ya dawî eger bi destûra te be em dibînin ku ilim bi şeva têrê nakin û bername jî têrê nakin. Şikir ji Xwedê re vê kevnariya anêka ku li ba we we ser singê xwe parastiye, ilimdarê weke we, oldarê weke we, olnasê weke we di nav me de hene û van tişta heyna ser singa xwe diparêzin û pêşkêşî me dikin û vî ilmê Xwedênasînê di nav me de bela dikin. Em bo van tişta bi rastî spasî hindik e. Ev xwe tenê em dibêjin Xwedê xilmeta we qebûl bike û Xwedê ji we razî be. Eger ez pirsa xwe ya dawî de bibêjim di dawiyê de dikarî çend gotina li ser vê piştgiriya ku berpirsyarê Çapel Medyayê ji bo danasîna êzdiyatiyê bi me re parve dikin û ji kerema xwe bi sebeqeyeke qewlî jî bername me bigirî, em ê dawiyê li bernama xwe bînin û gotina xwe ya dawî bibînî, em ê bi destûra birê Elî be ew jî gotina xwe ya dawî bibêje, em ê îşev dîsa dawî li bernama xwe bînin, lê ilim zanîna me zanîna we û û sir û keremetê êzdiyatiyê wê her me re bin û Xwedê we bistrîne. Kerem ke pîrê. Belê pîrê. Pîr xele dîsa cemidî an tu hat. Hawar kim cem dîsa erê ket. Belê ez jî wek gotî dubare ez karim gotina xwe bibêjim mamoste wekî gotî em pir kêfxweş û dilşad bin ku îro em mamostê me yê hêja Rêzdar Pîr Xelat Enes bû mîvanê me û her wiha birayê me yê Zuwer ew jî bûne mîvanê me em kêfxweş bûn. Pîrê min hat dîsa bi hat pîrê min war tu dîsa Dengê me tê pîrê min. Belê ez dilşad û kêfxweş û gelek bextewar bûm ku îro di mîvanê me wisa rêzdar û hêja bûne mîvanê me û her wiha ji bona kar û xebat û xizmeta Çarpel Medyayê TV zor spas dikim ku ev firset û îmkan dane ku em dikaribin van rê û rismê xwe yên ayînî em bîne ziman. Û her wiha ez spas ji bo te jî dikim mamoste ku te jî vê kar û xebatê û vê kedê û emekê tu didî û hewqas jî tu zehmet didî xwe. Ji bo avakirina bernameyeke hawa bi rastî ji bona me girîng e yanî ku em dikaribin berhemên hawa wek gotî em van mijara bîne ziman û hinekî ji bo civata xwe şîrove bikin ku îro mîvanê me yê ezîz jî rêzdar Pîrxelat ji me re gelek tişt şîrove kirin wek gotî em kêfxweş û dilşad bûn mala we hezar carî ava û li ser sera serçava hatine. Mamoste Pîrxelat dengê me tê te? Mamoste Pîrxelat dengê me Belê ya dengê hatine. Ha baş e ji kerema xwe em hatin dawiya bernamê ema tu karibî çend gotina li ser vê piştgiriya ku berpirsyarên Çarpel Medyayê ji bo me danasîna vê bernamê dikin çend gotina bibêjî û bernama me ji kerema xwe bi duayeke êzdiyatiyê bigire. Tu ji cem xwe bigire û em ê spasiya birê xwe dikin û her hebî û bi ser serê me û ser çavê me re hatî. Dîsa deng çû. An belê. Destxweşî li we dike bi saeta we xweş bernamekî baş e bi rastiya Xwedê û hêvî dikim ku ew bernama xwe jî berdewam be li ser li ser hemû babetê de êzidiyatî her babetekî hebit êzidiyatiyê de giring e ku mijarê li ser bînin û pirs û pirsyarê li ser hebin. Babet jî ew e ku bête mijarê pirsêt wî hebin û bersiv jî hebin da em û bîner û milet têk da faydeyê jê bikeyn. Çengû lêre dîsa qewlê me dibêje, dibêjit ez birime dîwana îlahî û min li wê dîrê wê dirê dîtin xweşî û şahî serê hemû tifaq û tebayî. Îro roj heke miletê me bi tifaq û tebayî bit, kesanê zana û oldarê di me xwe jê nedene alî, Her babetekî hebit ku mijara wî li ser bikin li vê Çarpel Media înşellah miletê jê fayde kat û rêz û silavên bo we heyne. Spas dikim. Spas ke belê em hatin dawiya bernama xwe em dijin şeva mîna xweş heta nekî bernameyeke dinê bimîn di nav xêr û xweşiyê de.